Her diçe hejmara penaberên dixwazin ji Bakur vegerin Rojavayê Kurdistanê zêdetir dibe. Her wiha penaberên Kurd jî dibêjin ew ê vegerin mal û bajarê xwe ji nû ve ava bikin. Mal war tişt nema ê çûyî çûyî lê ema tikê bê yanî em ê vegerin wek me berê çi çêkir em ê ji nî de ava kine. Em ê ji nî de ê berê ê ava kir hew em bûn û miletê Kurd jî va tarîxê wî de ew tiştana yanî ji berê de her cara wêran biye û talan biye û bi mirinê û bi derxistinê û mal talankirinê û mal wêrankirinê jî gel xelas nabin. Kurd naqedin. Ev vê me em ê vegerin dîsa em ê jî nî de dest pê bikin çi ji dest me were em ê bikin. Em ê vegerin jiyana xwe berdewam bikin em ê çi bikin. Penaber ne tenê dixwazin vegerin, ew bang li ereban jî dikin ku bi kurdan re vegerin û bi hev re weke berê bijîn. Hema em dixwazin li vê derê tiştekî bibêjin ji vî xelkî re ji ber ku va xelka zanibê em em çi dixwazin yani em dixwazin mesela va gelê me erebî destpak va gelê me erebî ku îşê wî pê nekir em dixwazin vegerin vegerin Sûriyê ji ber çi koçber bûne wana ew ew ku şaşetiya kirin wana em naxwazin vê şaşetiyê bi wan re bikin em dixwazin wan vegerin vê erdiyê bi rastî bi rengekî xweş bi rengekî biratlixî em ser vê erdiyê heme însan em îş bibin. We dixwazim yanî alem gişkî zanibe ku em ser heqiyakê deng dikin em ne ser heq ewekî dixwazin hema binêr ev zarok li vir hene ev alem li vir heye ji ber çi ev alema gişkî koçber bûye vana zemba xwe tune ne. Penaberên Kurd ên Girê Spî jî dibêjin ew bi wê hesretê ne ku piştî du salan ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn derxistin carekî dî vegerin malê xwe û bajarê xwe ji nû ve ava bikin. Penaberên Girê Spî ku beriya du salan ji alî DAIŞ'ê ve hatibûn derxistin, carekî dî vedigerin û berê xwe didin Rojavayê Kurdistanê. Her wiha penaber dibêjin ew ê bajarê xwe ji nû ve ava bikin û bang li ereban dikin ku ew jî vegerin û bi hev re bijîn. Ji pêş deriyê sînorî di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê ji Kaniya Xezalan, Comert Hemdûş, Rûdaw.